Belê min berî niha nûçeyek ji we re xwendibû ku li Ewropa amadekarî ji bo lidarxistina Festîvala Serxwebûna Kurdistanê tê kirin. Îro civînek ji bo amadekariyên wê festîvalê hate lidarxistin. Di wê civînê de komîteya amadekar ya festîvalê hate pêk hat pêk anîn û civîn bi dawî hat û siyasetmedar û yek berpirsyarê serperiştiyarê wê çalakiyê Akif Hesen Ji cihê civînê li gel min e birêz Hesen dem baş. Berî ku ez bipirsim we di vê civînê de çi biryar da dixwazim bizanibim hûn kî ne? We mîtînga Sykes Pîko li dar xist û niha jî hûn amadekariya festîvaleke mezin ji bo serxwebûna Kurdistanê amadekariya wê dikin. Hûn kî ne kak Akif? Em belê em weke însiyatîfeke serbixwe kar dikin û civaka sivîl yanî civaka sivîl ya Kurdî ya serbixwe. Mirov dikare wisa bêje em dixwazin wêna pêş de bidin. Ji bo yekê me li Sykes-Pîko çalakiyek ji bo Sykes-Pîko me li dar xist. Niha jî em haziriyê xwe dikin, amadekariyê xwe dikin. Em wisa bawer in ku mijareke gelek şewat heye li meydanê, ew jî mijara serxwebûna Kurdistanê ye. Em dixwazine gelê xwe amade bikine ji bo dawiya meha Tebaxê de, destpêka meha Îlonê de festîvaleke mezin ya serxwebûna Kurdistanê li bajarê Kölnê li dar bixine. Lê di van her çar mehan de hem gelê xwe di vê derbarê de şiyar bikin û hem jî reya giştî ya dinyayê formîle bikin. Yanî li ser reya giştî ya dinyayê bisekinin ji bo yanî em jî weke gel amadekariyê xwe dikin ji bo bingehekê ji bo vê serxwebûna Kurdistanê ya ku em hemû niha li pey ketine pêk bînine. We di civînê de çi biryar stand? Civîna me îro rewşenbîrên me, oldarên me yên Misilman, Êzidî, jin hemû axaftvan bûn di vê civînê de nêrînên xwe li ser derbarê serxwebûna Kurdistanê de dane nîşandan. Wekî dîtir dezgeh û partiyên siyasî û komelê me ji her derê amade bûbûn. Ev ne civîneke wisa em bêjin gel bû, ev civîneke însanên xebatkar bû. Civîna dezgeh û partiyên me yên siyasî bû. Me bi hev re da û stand ka gelo em çawa dikarine navbena xwe de wisa bi hemaheng çar mehan xebatê bikine. Her kesî her kesî ku li vir amade bûyî yanî dilê wî na kelecanek pê re hebû ji bo vê xebata henê. Em dema pêş de em konseyekê ava dikine ji hemû komîteyên li herêman li hemû deverên Ewropa. Wekî dîtir jî komîteyeke bi rêvebir ku kar û barên teknîkî wana bimeşîne, rêbertiya hemû çalakiyê dike. Em gihane wê qerarê yanî wê biryarê wê li guftugoyê me de em gihane wê noqteyê ku em hemû partî û dezgeh û bi rêbertiya vê komîte henê bikaribine çalakiyeke wisa bi rêk û pêk li dawiya meha tebaxê de li dar bixine. Wê partiyên siyasî, aliyên siyasî, rêkxistinên siyasî yên Kurdistanî beşdarî vê çalakiya we bibin yanî wê piştgiriya vê çalakiya we bikin? Partiyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê YNK amade bû, PDK amade bû. YNK hinkî demê wana nebû, hinkî zû çûn. Lê belê gelek amadekariya xwe dane nîşandan. Wekî dîtir berpirsyarên PDK'ê axaftin jî kirin û bi her awayî vê çalakiyê re ne. Berpirsyarê Partiya Demokratê Kurdistana Sûriyê jî axaftin kir, gotin em pê re ne heta dawiyê. Heyetek ji Meclisa Netewiya Kurdî hatibû, YNKS hatibûn, vê çalakiyê re ne. Komelên me û dezgehên me bi dehan komel îro li vir hazir bûn. Ji Kîlê bigire heta tu li Axinê re derdikevî, heta tu li Wolfsburgê re derdikevî hemû îro li vir bûn, heyetên xwe şandibûn. Em hemû bi hev re gihane yanî qenaetekê ku em dikarin xebatekî baş bi hev re bikin. Partiyên me yê siyasî jî yên Bakurê Kurdistanê jî amade bûn, heyetên wan jî hatibûn. Tevaya piştgiriya xwe ji bo vê çalakiyê dane nîşandan, ne tenê piştgirî, perçek ji vê çalakiyê bine. Hûn hûn tenê Kurdên yanî kesên ku serpereştiya vê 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 festîvalê dikin, Kurdên yanî mesela gelek kes dipirsin sebeb çi ye ku Giraniya wan Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne. Yanî serxwebûn tenê tenê bûye bar li ser milê Kurdên Rojavayê Kurdistanê? Em gava serxwebûna Kurdistana Başûr. Niha gelek mijareke şewata weke min got. Lê belê em wê baweriyê de ne jî ku Rojavayê Kurdistanê jî dikare ber bi wir be here. Yanî em kesek garantî nadine, kesek nikare bêje ku wê Sûrî li ser hev bimîne. Hege Sûrî li ser hev nema gelo ma Kurdistaneke li Sûrî jî dernakeve meydanê. Niha gelek nivîskar, gelek lêkolînvan dinyayê de gelek jî siyasetmedar li ser vê rewşê disekinine ku mumkin e Kurdistana Sûrî jî derkeve meydanê yan jî Kurdistana Sûrî jî azad be, rizgar be. Wê demê em ê hewl bidine ku Kurdistana Sûrî û Kurdistana Başûrê Kurdistanê yanî Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê bi hev ve girê bidine, bingehekê ava bikine dema pêş de ji kêmayî ve bi hev re werin helandin. Ji bo yekê em ne em Rojavayê Kurdistanê wextê me Sykes Picot dest pê kire belkî hinek kadroyên Rojavayê Kurdistanê bûne ev kar kirin lê belê niha di dema pêş de ez bawer dikim hem ji Başûrê Kurdistanê hem ji Rojavayê Kurdistanê hem jî ji Rojhilatê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê wê di nava vê xebata me de bi şêweyekî aktîf cih bigirine. Hûn li bendê ne ku çiqas kes beşdarî vê festîvala we bibin kek Akif? Bi kurtî ema. Yanî kelecana ku nava milet de heye dide nîşandan ku wê gelek gelek ji çalakiya ku me ya Sykes Picot kirî bêhtir be, tecrûbê me jî meztir bûne, têkilî û pêwendiyê me jî xurtir bûne. Ji bo em jimarekî belkî em nikarin niha bidine lê em wisa dizanine ku deverek wê tune be em lê ne aktîf bine deverek wê tune be ku gel nerabe li ser. Gelek spas siyasetmedar û ber yek ji berpirsên festîvala amadekirina Komîteya Amadekarê ya Festîvala Serxwebûna Kurdistanê Akif Hesen ji Almanya bajarê Wesseling.